Kampanyaya Ez dixwazim bi Rêber Abdullah Ocalan re hevdîtinê bikim bûye rojeva cîhanê. Ciwanên bajarê Kobanê beşdariya kampanyayê bûn û daxwaza hevdîtinê bi Rêber Apo re kirin. Ciwanan diyar kirin ku azadiya Rêber Apo azadiya mirovahiyê ye. Her wiha destnîşan kirin ku ew ê têkoşîna xwe heta azadiya Rêber Apo berdewam bikin. Li vê derkê wê xetê dişopîne. Lê em pir meraq dikin û em pir jî xeyal dikin wê xeyalê me jî demekî nêzik de pêk were ku em rêbertî bîbînin û em rêbertiyê xwe hemêz bikin. Ji ber ku çûkaniya me de heta em bêjin roja me hêro em dixwazin rêbertiya xwe di nava xwe de bibînin û em bêjin azad rêbertiyê xwe em bibînin. Ji bo me jî erk û mîsyonê me wek jinê ciwan tevahî jinan Çi bê em ê bikin, em ê tekoşîna xwe wek hevalê jin çito Rêbertî hîşt hevalê jin azadî nas bikin, em jî wê tekoşîna xwe berdewam bikin, em heta Rêbertiyê xwe azad dikin û nav xwe de dîbinin. Dê va pêngaveke ji bo seroketî dest pê kirî. Em jî xwe wek ciwanên Rêber Apo em xwe vê pêngavê de dibînin û em ê tekoşînekî bidin meşandin. Tekoşînekî pêşengtiyeke ciwan a. Te dît ciwan Rêber Apo dibêje me ciwanî dest pê kir û em ê ciwanî ser bikevin. Em wek ciwanên Kobanê heta ku Rêbertî azad nebe em jî ti carî nasekinin û em ê tekoşînê bidin meşandin heta em Rêbertî azad dibînin. Înşallah rojeke nêzek Rêberê xwe bibînin. Ji tevlê wê pêngavê dibim ku ez Rêber Apo bibînim. Dilê me em nika bê wî jiyan bikin. Em dixwazin rojeke nêzik derkeve tev me be em wî bibînin.